Serbilindî û serbilindayiya me ya bi şehîd re bi tu serbilindayiyên cîhanê re nîne. Şehîd di bedena xwe de bimre jî wê di bîranînên welat û gelê xwe de nemir bimîne. Tenê bi saya şehîdan mirov li ser xaka xwe bi cih û war dibe. Şehîd tiştê herî giran û bi nirx di jiyanê de kirine fedakariya milet û welatê xwe. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Şiyar Kizil Serhed. Nav û paşnav Cezmî Kizil. Navê dayikê Dîlber. Navê bav Mihemed. Cih û dîroka jidayikbûnê Qeris. Dîroka tevlêbûnê London sala 1994 an. Cih û dîroka şehadetê Dirbêsiyê 31 ê meha heftan sala 2017 an. Ji bo gon bêtir li ser jiyana Şehîd Şiyar nas bikin, grûpa Dirbêsiyê FM serdana malbata wî kir. Ez Azad wek bavê Egîd tê naskirin Dirbêsiyê de. Ji xwe ji bo Şehîd Şiyar yanî em wek malbata wî tê nasîn li vê de ev e ser xwesteka wî bû yanî wexta ku şehîd şehîd ket ev e di di çîka xwe de danîbû nû ez şehîd bikevim li Rojava ev malbat wê malbata min bi Rojava de. Naskirina me ji Şehîd Şiyar re yanî destpêkê de ez bêjim di şexsê Şehîd Şiyar de em hemû cangoriyên azadiyê bi bîr tînin. Naskirina me ji bo Şehîd Şiyar yanî di 2014 de bû. Heval Şiyar li ser qada îdeolojî disekinî akademiyê de. Naskirina me pêr belkî cara yekê yanî me wî dî Însanekî ji bo qada îdeolojî daketibû Rojava, ji bo me milet bû teban. Yanî te Şehîd Şiyar de dî roja ewil min wî dî li ber şaredariyê min wî dî. Yanî çawa wek wek tiştekî te dikişand bi ber xwe de. Yanî wilo min lê nerî min digot yanî ev bizanîbû teban hevaleke. Wek şexs yanî bes tiştek dikişand bi alî te de. Wa dixwest her li cem wî. Dora wî jî heft heşt insan hebûn yanî belkî hevalê êk di perwerdeyê de bûn yanî pêr derketibûn hatin aliyê şaredariyê de. Min wî li wê de dî wilo de min xwest ez herim cem wî yanî. Wilo tiştekî min kişand yanî ez çûm cem wî de. Piştre me bi hev re da û stend yanî em zêde girêdayî hev bûn di di akademiyê de. Hem di aliyê pratîk de min alîkariya wî dikir. Em bi hev re derdiketin digeriyan jî di nav milet de jî. Çawa Şehîd Şiyar yanî dixwest çi bike di Rojava de. Hezkirinek xist nav vî miletî de rastî jî ecêb yanî. Yanî wî hezkirin da heta milet jî jê hez kir. Belkî zana belkî gelek milet li me biseme û giş Şehîd Şiyar nas dikin yanî. Rastî jî yanî gelek pêv hat girêdan. Di aliyê îdeolojî de ez dibêjim girêdan ne şexsî bû aliyê îdeolojî îdeolojî de yanî. Hezkirin da xelkê xelkê jî jê hez kir. Yanî însanekî me çar sala wek dibê me bi hev re da û stend li vê de. Belkî du sala li Dirbêsiyê, salekê jî li Qamişlo ma, sal piştre çû Hesekê yanî wek neqilî Qamişlo û piştre neqilî Hesekê. Yanî hevalekî xweş, hevalekî bi rihê rihekî fidekar yanî rihekî heta dawî fidekar. Yanî yanî di aliyê malbatê şehîda de, di aliyê malbatê wilo feqîr hêzan de yanî heta jê hat alîkarî jî dikir. Yanî ser qada îdeolojî de ji xwe belkî xelkana bibîzin her kesî perwerde vedikirin, li gunda vedikirin, li xeta burasê vedikirin. Yanî mal malbatî. Nedima û derbasî wê malê nedibûn yanî xetê gunda, malbatê şehîda, malbatê feqîr yanî te li rihê Şehîd Şiyar dinerî dihişt yanî dora xwe çêdikir. Dihişt milet bi wî rihê bê girêdan alî îdeolojî de ez dibêjim. Yanî gelek bîranînî wî bi min re hene yanî ez zêde ez wî bi hev girêdayî bûn rastî yanî ne ne şexsî ema aliyê kedê de me me gelek ked bi hev re dî me akademiya şehîd Berçem de me wek divê keda wî tê de hebû avakirina wê hazirkirina wê belkî ne tenê ez malbata wî me belkî ev miletê me yê yê Dirbêsiyê û derdora Dirbêsiyê heta hevalnî me ji Qamişlo Carna telefona din me berî çend rojan hevalek bi min re ştexilî li çûbû Ewropa sûretî li ser profaylê min dî wilo xwest bi min re biştexile ji bo Şehîd Şiyar hingî hezkirina wî Şehîd Şiyar re hebû xwest bi min re biştexile digot tu çawa wî nas dikî yanî wek malbat jî malbata wî birayê wî heta piştî şehadeta wî jî hîn ca wî sax bû yanî ca wî jî wefat kir. Şehadeta Şehîd Şiyar di Em li malê ez û dayika Egîd em li mala bavê wê bûn. Ji xwe berî biçe çû aliyê Dêrikê civînek hebû wê biçûya Dêrikê yanî civînayê li Dêrikê bû. Ji Hesekê hat riya xwe me xist got ez ê herim civînê. Ew şev li cem me ma adî rojê çû. Çû piştî sê roja telîfonê didime telîfona min xar şitextiyê bû. Ez û Cagî li cem hev bûn. Em di xurfakî li mala bavê bûn. Ji ca Egî der lê xist. Got ez ji bavê Egî der lê dixim yanî xar şitextiyê. Rabû jê lê dixe dibê wela va deh deqe ez têm cem we. Rabû ez û ca Egî de em çûn malê. Pêşiya wî me got de wextê şehîd Şiyar bê em herin pêşiya wî. Em çûn eman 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 ji xwe lê saetekî jî zêde ma rastî ez ez yanî ez qeliq bûm min digot yanî ne tebîî yanî deh deqe û va bû saetek û yanî siyare jî dajot wilo bala min kişand ez rastî tirsiyam yanî. Piştre ji yekî telefon telefona min hat lêxistin bi reqema Şehîd Şiyar. Min vegerand elo ne Şehîd Şiyar bû. Wexta ku ne Şehîd Şiyar bû ez yanî min zanîbû li zindirê xwe de ez ihsasek min hebû yanî pê hesiya min û tiştek heyî yanî. Ji min got ku ev kî ye? Got ev reqema kê ye? Min got a hevalkî hevalkî me ye yanî. Got wer mistewsif. Wexta got wer mistewsif rastî em yanî yanî Ez naxwazim ew ewro bên bîra me re yanî yanî belkî bajar giş pê tesîr bû. Dirbêsiyê ji xwe gotinek wî hebû digot ez şehîd bikevim lazim 50,000 insan bi dû min bimeşe. Û rastî jî wa bû yanî. Yanî çikayî pêk hat yanî di şehadeta wî de di merasîmê wî de yanî xwe xwestek jî xwest li goristana Şehîd Rustem de bê veşartin li Dirbêsiyê. Û milet ji xwe wacibê xwe kir yanî rastî jî yanî lehî çêbû ji bo Şehîd Şiyar. Ev xwestekayî bû yanî. Yanî mere naxwaze belkî şehadet cihê şeref û rûmetê bes ewro mere naxwaze yanî wek şexs ez naxwazim bê bîra min yanî ez gelkî pê em pê şiyan her kes jî taybet wek mal jî ye. Yanî giştî zaro yanî ez na bi bû çi di malbatê de yanî em giş pê tesîr bûn biçûk û mezinê xwe. Yanî malbata mî mezin jî malbata mî biçûk jî em giş pê tesîr bûn yanî. Yanî bi bû çi em ji bo wilo belkî Şehîd Şiyar xwest nasnama wî li malbata yanî em malbata wî li Rojava bin yanî. Wek ji ber nêzîkatiya me ji wî re û ked û wek dibe bi hev re me hevdu wilo nas kir yanî bûbû yek yanî yek ji malbatê bû yanî. Dan û stendinî bêtir bi kesê feqîr re yanî me gelek maweqifî dîtin di aliyê însanê me yî feqîr di Rojava de yanî pir alîkarî dikir. Xab taybet malbatê me yî şehîd habûn yanî wilo timî dixwest alîkariyê bike yanî. Yanî rastî jî milo ez pê gelkî dêşiyam yanî wa tesîra li ser min çêdibû yanî. Yanî aliyê reh de yanî dixwest dixwest yanî carna min digot yanî tune bû imkan ew qasî tune bû jî yanî destpêkê ew qasî tune bû imkanê. Ê ê wî şexsî jî tune bû. Xwedê bi îmkanî wilo zatî me me dikir yanî ji bo akademiyê jî zatî bû me dikir wek dibê dost hebûn heval hebûn alîkarî dikirin yanî him xiradê akademiyê didan yanî hevala alîkarî dikir didan dostê me hebûn didan malbatê me hebûn didan yanî ew jî tenê digot bera qe ez ê veya çêkim Belkî ez sibê ne li vir bim bes ne ji bo min, ji bo vî ji bo vî welatî û ji bo zarokê vî bajarî bera bimîn yanî. Me gelek wek dibê Şêx Çiyar gelek teab dît ber dirbêsiyê taybet ez dibêjim. Gelek yanî teabek teab yanî keda keda şexsî dikir ha. Yanî me me sed dikir, me paqijî dikir, me ew ew daristana şey Akademiya Şehîd Berçem di gul û darê giçinî wî giş keda wî bû yanî. Yanî giv ve şexsî dikir ha. Yanî dixwest digot bira ev darana sibê mezin bibe sibê zarokê vî bajarî wek dibê jê fêda kê bibî. Dawî de ji bo Şehîd Şiyar û ji bo malbata Şehîd Şiyar jî Em sersaxiyê dixwazin ji bo hemû malbatê me yê şehîda em sersaxiyê ji wan gişar dixwazin. Di talî de jî em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin bijî Serok Apo. Jixwe naskirina me ji Şehîd Şiyar re yanî 2014 bû. Li akademiyê min kar dikir. Yanî teqrîben bûbû mehek min li wê akademiyê min kar dikir. Akademiya Nûrî Dêrsimû bû jixwe. Wê demê heval Şiyar hevaleke jin re hat. Rastî yanî dema min destpêkê wê dît yanî coşa wî, axaftinê wî yanî pir kêfa min jê re hat. Yanî temenê yanî temenê wî jî emir mezin bû. Lê ema yanî dan û stendina wî yanî bi zarokar zarok bû, bi mezinar mezin bû yanî çawa mesela bi her kesî re dibû heval. Ji xwe yanî ew heval hevalek jin pê re bû ku hûn ê vî hevalî êdî pêr kar bikin. Kêfa me pir hat. Wê demê grûbekî Şengalî li cem me bûn. Ji xwe şerê Şengalê bû wê demê. Yanî dan û stendina wî bi wan ciwan bûn ji xwe. Di nav wan de çawa xebatê wî di nav wan mesele ciwanan de Yanî tevgera wî wê demê ji xwe me nas kir çiqasî mesela di milê îdeolojî de dagirtî ew heval. Di milê perwerda de ji xwe me me pir bi hev re kar kir. Ji ber wê demê em ez rêveberiya akademiyê bûm. Ê ku hişt ez Yanî alîkar bûm me re ku ez perwerda bidim û ew coşa ku ez karibim bidim yanî menewiyat dida min rastî jî ew yanî yek ji wan bû. Destpêka ku min xwest ez muhadere bidim ez bi tirs bûm rastî ji ber caraya kemîn ez ê muhaderê bidim wek semîner min da wan ciwana ji xwe bi navê çand û exlaq bû. Yanî belkî du saeta ew kêleka min rûniştiye ji min re dibe ka ka bêj tê çi bêje. Yanî digot bela moralê te bilind be bela xwe ew bi hêza te hebe tu bide. Ka ji min re bêj mesele tê çawa bide. Hinekî mesele dan û stendina min pê re hişt ku ez wê dersê bidim semînerê wê êvarê. Got heger tu tu bixwaze ez derbasî perwerdê jî bibim ji bo ez moral bidim te ez ê derbas bim. Min got temam ez dixwazim tu derbas bi ji bo ku dawiyê tu nerînê xwe li ser vê semînerê bide. Rastî jî yanî gelekî di vî alî de tim daim deem dida min. Yanî belkî ez bêjim têkiliya min û heval Şiyar yanî tim û daim ez Ez wî dibînim heye. Rast e ez belkî em şehîd giş em dibêjin namirin lê ema ez bi yanî vî hevalî bi xwe ez tim û daim dibêjim bi min re yî. Ji ber ku di milê rih de em pir girêdayî hev bûn yanî gelek tişt ji min fêm dikirin bê ku ez bêjim. Ez mesela car cara ez ez aciz bûm. Ez li malê aciz bûm. Bê ku nas bike telefonê min dikir digo ka ji min re bêj çi bi te heyî. Henek dikir carna digo mesela bavê Egîd te aciz kiriye. Yanî ka ji min re bêj. Yanî di milê mesela di milê alî têkiliya min û wî alî rih de em pir girêdayî hev bûn. Çiqas ew bi hurmet bi bi rêz nêzîkî insana dibû yanî. Digot tu dayika min e, tu xwişka min e. Yani mesela di milê perwerdê de ew alîkariya ku dida min, zehma ku dida min. Mamoste çiqas di di yanî dema wî de ew dihatin digot em dixwazin tevlî perwerda bibin. Yanî yanî hezkirina wan ji perwerdê re çêbûbû. Ji ber nêzîkatiyê Şehîd Şiyar didîtin ji bo wê dixwestin tevlî perwerda bibin. Pir yanî dema wî de rastî jî wek hejmar, wek lêkolîn dema li ser çêbû pir hat yanî vekirin di milê perwerda de. Yanî bîranînek me wî perwerdak li Mizêr'a çêbû ji xwe yanî hat vekirin teqrîben hefta bû deh roj bû. Wê demê ku gerek tu dersekî temam bidî yanî ne semîner careyekê ez ê hem dersê bidim. Rastî jî ez hinekî bi tirs bûm. Dema ez derbasî perwerdê bûm min got ka derbas bû got na ku ez derbas nabim. Got ez derbas bibim tê şaş bibe. Got bela xwe got vê carê got tu derbas bi tê tenê tena xwe tê ders bide. Çi kiribû heval Şiyar? Kursiya xwe li derve danîbû li ber şibakê û li min guhdar dikir. Belkî piştî teqrîben sê saet çar saet derbas bû heya min fêm kir ku Şehîd Şiyar li derve ye. Li derve ye li min guhdar dike. Yanî nedixwest ez belkî yanî wek çawa eno ez derbas bim wê ê derdora te bêjim belkî nizane ev heval dersê bide. Yanî heya vê derecê tim dem dem dida min. Dema ez derketim yanî min got wa te li min guhdar dike. Got min xwest ez li derve li te guhdar bikim belkî tu ez di hindir bim tu şaş bibi. Yanî têkiliyê wî mesela bi endama re Dan û stendina wî hemû perwerde bû. Yanî ji dervî ku perwerde dida, dan û stendina wî ji xwe yanî a jiyanî perwerde bû. Em bêjin belkî yanî perwerde li vê de ji xwe li ser akademiyê disekinî. Piştî ku çû jî dîsa çû Qamişlo dîsa li ser akademiya ta disekinî. Yanî heta mesela çû jî dîsa xwe ji vê derê qut nekir. Em nabêjin wek malbat ji me qut nebû, ji Dirbêsiyê yanî bi giştî qut nebû. Zarokê biçûk çiqas ez jê hez dikirin. Yanî zarok te bidîta çawa li dora wî mesela dizîvirî. Yanî pir rehet bû ji zaroka re, pir rehet bû ji yanî ji insana re. Tim û daîm digot hûn dayikê min in. Heta car caran mesela ji pêr çêdibûn digot dayikên xwedawend min diparêzin. Yanî ev jî tim û daîm gotina wî bû. Digot dayikên xwedawend min diparêzin. Gotinek wî hebû timî digot yanî digot sal dizîvire. Mesela ro dere şev tê, şev dere ro tê, zivistan dere havîn tê. Digot ka me çi kiriye. Yanî tim daîm ev gotin digot ka me ji bo serokatî çi kir. Yanî sal dizîvire û hîn serokatî mesela di zindanê de ye. Tim û daîm ev gotina wî bû, yanî ditanî bîra xwe timî. Digot ka min ji bo wî çi kiriye. Pir dixwend. Yanî rastî jî pir dixwend. Mesela deqa te wî didî vala ye, pirtûk di destê wî de bû dixwend. Di milê perwerdê de mesela em bêjin belkî yanî heger deh roj ew perwerde dewam dikir belkî du roja ders nedida ew jî dîroka jin bû. Ji ber ku nikarîbû dîroka jin bida ema heme aliyê de ew textiye dikir mesela ders didan. Yanî ji çi alî ba te bixweste ew alîkar bû. Yanî xwe xwe didî li gorî wê. Yanî mesela tiştî pêr çêdibû tim û dayê mesela tanî ziman ji min re digot tu dayika min tê li min xwedî derkev. Yanî belkî yanî wek malbat gelek malbata hez dikir lê ema belkî me didît bêtirî wê em em karibin jêr bibin wek malbatekî li vê derê li Rojava. Digot eger ez şehîd bikevim tê xwedî li min derkeve. Yanî bi taybet ji bo min digot û. Piştî wê digot hûn malbata min e. Digot tu dayika min e, tu xwişka min e. Yanî heta nêzîkatiyê wî meselen ji bo ji bo min taybet bû. Yanî di milê çi de mesela berî her civîna xwe ya ku berî wê şehîd bikeve jî ê ku yanî mir bû alîkar di milê fikirî de, di milê jiyanê de, di milê guhertina zihniyetê de jî ez bêjim di zihniyeta mesela a ku bi se yanî bi hezarê sala ku tesîr li min kirî rastî jî mir bû alîkar. Yanî yanî wek zanîbû wê şehîd bikeve ku belkî cara dawî ye em hevdû bibînin û zêde jî zêde jî yanî meraq dikir ku ku li cem me bimîne digot min pir bêriya we kiriye. Tevî ku yanî tu mudayim de diçû dihat jî bes ew car bi xwe got min pir bêriya we kiriye. Gotina kir jî dawiyê di got got sankî yanî Me bavê Egîd qezenc kir. Yanî bi taybet ji bo me ev gotin kir. Ji bo wê ez bêm têkiliyê wî hinekî taybet bû. Yanî di milê em bêjin avakirina zihniyetê de. Ev gotin heta ez min ji xwe pirsî çima ev gotin ji min kir. Sê cara ev gotin dubare kir got got dayika Egîd digot sankî me bavê Egîd qezenc kir. Piştî ku yanî piştî şehadetê min ferq kir bi çiqas e mesele di wî alî de di milê min got di milê di ruhî de di milê menewî de pir nêzîkî min bû. Yanî tiştî pêr pêr çêdibû mesele digot tiştî mir çêdibû bê ku ez ez jê re bêjim dizanîbû. Yanî car caran em bêjin mesela di nav min û bavê Egîd mesela tiştek çêdibû Telefon dikir dihat jî. Yanî dema wînî menewî dawa mînî yanî dawa dema wînî ruhî zêde di alî mesela malbatê de hebû. Belkî di malbatê din jî wisa dibû bel bes yanî em ji bo xwe taybet dibêjin yanî. Dihat mesela dihat rûdnişt Eger pirsgirêkek heba jî wê pirsgirêkê bi hatina xwe hel dikir bê ku bê ku axaftinekê jî bike. Yanî di wî alî de xurt bû. Hinek tiştî wî hebûn di alî ruhî de rastî jî xurt bû û nêzîkatî wî mesela dayikê şehîd a. Gotinek wî hebû timî digot ez şehîd bikevim tê helbestekê ji bo min binivîsîne. Digot ez bawer im jî tê binivîsîne û tê li min xwedî derkeve. Piştî şehadeta wî ji xwe min ew helbest nivîsand. Ji xwe di helbestê jî min nivîsandiye va ez helbesta te jî dibêjim. Yanî pir moral mesela jê digirt digot kar û xebatê wê ew rastî jî me giran bû. Ji bo wê jî yanî dema min helbest jî nivîsand rastî jî ez pir pê êşiyam. Germa havînê ketim xeweke giran. Teyran îro xeberek anî. Dilê min lê dide. Laşê min dilerize. Li hêviya te bûm tu dîsa were. Li hêviya te bûm tu dîsa were û ez kulîlkê nava dilê xwe di riya te de raxim. Ê şûkederê xwe di behra çavên te de bifetisînim.